Lê her cihî lê bin rêz û silavan qebîl bikin. Berêzan ji bernameyê derbirîn ez Hatî Samî dê li gel he de bim. Hêjan, Encûmenê Parêzgeha Duhokê biryarek daye ku tazî bibine du roj. Carê em dê boçûnên hawlatiyan wergirîn di nava senterê Parêzgeha Duhokê de. Ka carê du roj di başiya hawlatiyên Parêzgeha Duhokê de ne yan ne yan jî hawlatiyan divêt her bibine sê roj. Boçûnên hawlatiyan dêne wergirtin bila bînerî hewe jî badînan sar bît. Fermo. Encûmenê Parêzgeha Duhokê wisa biryar daye ku tazî bibine du roj. Carê tu evê biryarê çawa dibînî? Tu dibînî di başiya xelkekî de? Xêrat nahet kem. Bi rastî ya ji min ve biryareka cihê xwe de ye Encûmenê Parêzgeha Duhokê ev biryare day. Cenabê Kak Fehîmî wekî ez dibînim bo xidanê taziyê jî ya ji min ve bargiraniyek jê ve bû. Kesê û roj bûne du roj. Nûke taziyê nûkeyê tu lê hatîn wekî ezîmê daweta yanî parê wan a pilê dêtin. Ya sibe nûke û aborê nûke da û dîf ê siyaseta nûke û wekî em dibînîn ya sibe gelek baş e cihê xwe daye ev tiştekirî. Çimku barê ê xudanê behiyê siviktir lê têtin. Her çi nebitin roj her rojeka behiyê çite ser sê milyona du milyona heke çi nebîtin. Eve jî ya sibe bargiranî ye ke ev xwe di maqufekê ne xweş da û xemeka heye û sê roj ya sibe bûyî gelek in. Belê. Yanî heke em şên bêjîn malek ya boş bîtin gelek gelek û xelkek neşê du roja da ku seredana wê malbatê biketin. Baş e heke bîte sê tu bînî weko boçûn diya çawa bî? Tu bîjî ku dibîte pêşelkirin beramber wê biryarê? Bar ke sê roj çaşin ve bar giranî ye. Çimku tazî ye. Ê roja ewil bêguman heta nîveka xelkî pitir pê dihesîtin dê çite ser ziyareta û û dê xema wî sivik ketin û wekî dî jî du roj bes in li mizgeftê ev du roje yanî ya şin ve têra xelkî jî hene û têra xidanê behiyê jî hene. Hemî kes dê seredana wî ken û û dê xema wî sivik ken û ya şin ve du roj xweş qiyas e. Dabû nerîtê me dikevin dawasa bûn ku dema tazî tê de kirin sê roj in. Baş e biryarek Encûmenê Parêzgeha Duhokê derê xist ku bibîte du roj. Carê ev berjewendiya ev biryara hene di çend berjewendiya xelkê de bû. Destpêkê hîn bi xêr hatin. Ev biryara gelek a baş bû çiku bar sivikiyeke bo xwedanê mirî. Ev kesî mirî bina du roj çêtir e ji sê roj e. Hem bo meselê aborî çiku neke aborê nexweş e. Abor dê kêmtir şî vebitin, wext dê kêmtir şî vebitin û weke xwedan şol bide dê zîtir tişta ser şolê dixwe. Ev e baştir e gelek. Belê baş e tu dibînî ku dê xelk hemî du roja de şên qesta evan vê mala malbata taziyê ketin. Yanî du roja de ya kafî ye? Bo nûke ew îctîmaî wekî meselen ya Facebookî û Twitterî û tiştê wisa Instagramî xelkek belav diket xelkek zî pê dihesiyete ne wekî wextekî yanî bi gavkê zîtir digihete xelkî ku filan kesê çûye ber rehma Xwedê. Belê wekû hizir rojek çawa ye? Rojek rojek kêm e. Çiku em sê roj jî gelek e. Du roj gelek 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 baş e du roj bo her du canib wa. Gelek gelek baş e. Em dê boçûna wergirîn wasa biryar bû Encûmenê Parêzgeha Duhokê biryar derê xistî ku em dê boçûna wergirîn bizanî ka carê dê birader çi derbirînê jê ken. Mamosta Rêber tu yê çawa nî? Baş î? Spas gelek xêr hatî ser çavet me hatî. Ser çavet me hatî Seyid Ewe. Encûmenê Parêzgeha Duhokê biryarek derê xist ku tazî bibine du roj. Carê eve dê çend berjewendiya hejarî dabîn. Ku ev biryaranê hatiye derkirin. Pişekî ez xêrat nawe dikim. Rastî Encûmenê Wezîran wextê biryare dayê biryareka yê parêzgehê efo cihê xwe dabûye. Boçî çunku bo nimûne dibêjin tazî sê roj îhtîmal e bargiranek bibe xwedanê taziyê û her wekî em bêjin jî îhtîmal e hindekê tey meselen bêjin eger em Rojekê an du roja biçîn, roja siyê neçîn, enî di şerm xwe ken ku bêjin bi tam roja siyê biçîn. Îca eger hat û çû meselen hema kê biryarek wisa pê bide danan ku du roj bît baştir e jî. Boçî? Bo nimûne dibêjin kesek gelekî nîzikî wî ye, wextê roja yekê duyê çûyê rê dê belkî şûlekî dî heye roja siyê meselen dê bi xwe şûlekî dî ket. Ekê dibêjin rojek jî kêm e. Bila dirist e babo du roj xweş qiyase û xweşekî dibêjin hizre jî ya dibînim. Baş e te dîtiye di van piştî ku ev biryare derê xistî Encûmenê Parêzgeha Duhokê hind malbatan ku behî her kiribine sê roj. Yanî pêgîrî pê nehat bîrekirin. Xwedê kake gelek cara me tiştê van rojayê gulî bûyî jî yanî îhtîmal hindek dibêjin Xwedê piştî tazî xilas bûyî ji camê du roja bijin mala me ez bû ek bûye tazî. Piştî hingê yanî alem her çine wêrî jî. Yanî welê hatî nû kextê du roja çine taziyê. Îlle bikene sê û çar û yanî her çine mala Xudanê taziyê jî. Eve jî ez dibînim bargiraneke bo Xudanê taziyê. Belê yanî kewta tu çê bêjî dê nerîtê me hête guherîn yanî bi vê biryarê yanî bêjîn ji kevin da ku ev da bo nerîtê yanî heye ku tazî dema çê dibîtin sê roj in. Yanî ku tu bêjî dirist ev biryar hene bête cêbicêkirin? Zanî Seyda bes vêrê yek tiştê heye vêrê. Vêrê wextê meselan hikmet biryarê bide ku du roja Ku ne meselen camê xilas bît yanî xilas ev ji dev hikmetê ku ne meselen bite roja 34 eman mala de dê her mînît û çi ca jî nacet bîbî bar kirin ke tu seke dewribere li gunda di sehkê ne bes danê piştî nîvran êvariye hemû xist pê dê heta mexrebe yani ev jî hêj bar giranîtir e meselen bû nimûne vêrê an cih nîne yan jî cih biçek bertangên bes di sekê wextê camet vekiriyekî gunda dewribera Di sekê xwe spî de heta mexrebe. Yanî ez bînim çi car ev ev nerîte na na ne neşim guhorin. Di her mînê sê roja ihtimala pitir jî. Aşiva şûlekî gelekî baş e. Yanî hewce nîne Tirkiye sê roj berî sê roj mane. Yanî ev xwe rojek bes e jî. Çikî yanî rast e mir Xwedê jê razî bitin bes xilas ne hewce sê roja an du roja wisa tu tazî bikey. Em xir dimirîn ew rêka me xira ye. Yanî eger Tu mirî yan êke mirivê te mir xwe bavê te jî ne hewcê sê roja tu daniya xwe çike rêka te jî ke. Dest min şilek gel baş e. Baş e tu dibêjî em şên dabû nerîtê xwe kontrol bikin ser vê çendê çiku dabû nerîtan da da wesa hatiye ku sê roja tazî hatine danan di berê de. Niha da ku wesa biryara Encûmenê Parêzgeha Duhokê kiriye du roj. Carê ma tu bêjî bihête kontrol kirin ev diyar de he? Hoş min ve e. Yanî ne wisa qonax qonax bi qonax dête gorîn. Çimkî me beynû ke jî dawet hebûn, dawetên me sê roj bûn, çi wisa hebûn yan hoş ve heft roj jî hebûn. Yanî heft roj dawet bû kevin da. Piştî ka bûne sê roj nûke dawet rojek e wanî ne. Hema bi şevekê daweta xwe ket û xirçine dawetê û yanî daweta wî ken. Ya te dibînî ya çawa ev biryara hatiye dan? Def min geleka baş e. Dê di berjewendîya xelkekî de bît? Def min e. Babetekê hey babetê me ser de ku Encûmenê Parêzgeha Duhokê biryar wesa de ku tazî bibine du roj. Carê ev biryarê hatiye Akrê li Akrê jî berbelav bûye ku bibine du roj çawa ye? Na wala hêj ev biryara negeştiye Akrê û berî bi çendekê jî cîranekê me emrê Xwedê kiribû taziya wê her sê roj bûn. Yanî pitir jî bû bes li mizgeftê sê roj bûn. Resmî wekî şêwekî resmî sê roj in. Belê. Yanî we ageh ji vê biryarê heye? Hêj negeştiye def me. Çi dima ageh jê hebît bes def me hêj ta ne cêgîr nekiriye. Çi biryar wisa derneketîne def me. Belê. Tu çawa dibînî ev ê boçûnê? Em bêjîn boçûna te wekû take kesek. Tu jî xelkê Akrê yî? Belê. Belê. Çawa ye yanî ev babetê henê di berjewendiya xelkekî de ye ku bête cibicîkirin ne baş e çawa ye? Xwedê ma dî me dît ya sê roj in. Yanî tu dibêjî em şên dabû nerîtê xwe kontrol keyin yanî ev rûke bêjî hindî dikevin da me gulê bûyî sê roj in yanî ji nîka bide du roj tu bêjî em şên kontrol keyin? Be çi bê ne vide şên. Tu çawa dibînî? Xwedê dibînim yanî ew jî. Şê kontrol keyin ev dabû nerîtê? Xwedê ege sê roj bin çêtir in. Çunkî sê roj bin yê hey zî pê nahesîtin zî nagehîtê. Vêca ege sê roj bin dê pitirî mecal hebîtin bête wê taz. Mam, di kevin de dabû nerîtê me wesa dema tiştê kevin bît îhtîmal e bi zehmet bihête guhorîn. Bele. Di kevin de me dîtî tazî sê roj in. Bele. Encûmenê Parêzgeha Dûkê ku bo pitir xizmetkirina xelkekî û bo hejaran biryar da ku tazî bibine du roj. Carê eve dê çend berjewendiya xelkekî de bibît. Xwedê ev xwe du roj êk roj baş hêşto çêtir bûa. Ev xwe ya direst samox berê ye. Samox berê meselan Çend mirovê tu dê xir zovê goveşt ya bi sanayî keftî. Xir telefonin û înterneta û gelek sanayî ku alem zonî te. Ser mixbarê ew çi masraf nayê te kirin û vê ku meselan ez li Akrê îhtîmala 50 mirovê min li vê re hebin. Ez he bêma behiyê li vê re û yê toş he nefsî wan. Bêna defin behiye bes heke sal muxberê bîtin êk cara dê xilas bît û çi zehmetî jî nîne bi alemê zehmetî ne hotnûçûnî jî nîne. Bila nebîte şermî ji bo me xira meselen çêtir e xwe ala dima danê roja ser muxberê çêtir e xira ku bêta danan û Bo boçûna axaftina cenabê te ku tu dibêjî êk roj baştir e ku ew jî li ser muxberê. Baş e min girtî hevalekê min zîrî hevalet me û hemî kes û kare jî we xer kir. Baş e û ez pê nehesam. Yanî roja paştir ji nî min zanî û ez ji nîka biçim beşdariyê di xema wî de bikem. Ma baş nîne? Xwedê baş e ev xwe rehm e bes zanî çi ye vê gavê alem yan zor bûyî. Yani ya ba gelek xird bûne zor û bas min şên bu xirabît me eve bû xirabîten dilê kesê nemînîten sama beriya xilas û çû çêtir e ev xwe heke bina du rojîş berî hingî sê roj bin bina du rojîş hêşta çêtir e sê roj kêmtir masra bes yo direst ew e ma sama berê bît Çi sê roj nehêne donin na du roj ne sê roj boçûna min ev e. Bîne re em dê boçûnê cuda wergirîn yê hevala û bizanîn ka carê boçûnê tu wan çi ne. Ka carê bira û tu yê çawanî baş î? Sax bî serçavê. Zor spas memnûn. Carê me babetekê ye. Babetê me jî li ser wê çendê ye ku Encûmenê Parêzgeha Dihokê biryar wesa daye ku tazî bibine du roj û di civakê me de di kevin de wesa bû ku dema taziyek çêbî sê roj e. Carê ev e Çend berjewendiya xelkê bike, bibine du roj. Belê, pêşekî eger em bên behsê vê diyar de hinekên ke beriya niha bi şêwekê gelekî ne rêk û pêk bû ma wê sê rojan tazî dihate danan. Li vêrê bandorek hebû li ser ev xêzanê kesek ji dest dayî dibîtin ev xêzane tenê ji layê aborî ve ne hind pê çêbûyî bûn ku ma wê sê rojan berdewam taziyê bidanin. Rast e ku Curebêşekê hebû li nav gundiyan de bû dihata komkirin lê hemca em sehkênê barê vanê derûnî neyê guncaye sê roja li serê bêhin li cihekî kom ve bibin û sererayê vê westiyanê vê ev nexweşiyê dîtê ev barê derûniyê ketî ne tê de. Ev car kurtkirina vî maweyî ez dibêjim di berjewendiya di berjewendiya giştî de bîtin carê her wesa di berjewendiya van vê texa heye eva serê hatî. Belê baş e eger hema li ser muxberê wekû boçûn wesa hatin ku li ser muxberê hema bijinê xwedê efî ket û xilas bî bîte êk car. Carê tu dibînî ev e em bişên ku eyî biraderî ku piçekî em jî beşdarî di xema wî de bikin ku em jî wekû hawlatiyek yanî ev e baş e xirab e êk roj. Carê hindek pirsên dî wisa dihêne azirandin. Carê civakê me ne hindiyê hişmend dergihiştiye vî astî ku em bişên teqebila vê çendahe bikin hema li ser ziyareta Serexweşiyê li vî kesî bikin û xilas çimkî civakê me pêtivî hindek prensîbê dîn e hêjta prensîbê dîn li binaxê vî civakê nehatîne çandin û nehatîne mûkûmkirin. Ev ca ne wesa jî ku hema li ser dibêjin ziyareta serexweşiyê lê bikin û bi dîmahîk bêtin. Dibît li qunaxên dahatî wesa bi xazîtin ev çendahe bihête kirin lê niha di vî di vî demî de di vê qunaxê de bi taybetî ez nabînim ya guncay. Ev biryara te çawa dît kurtiyeke Musa bêjî? Bi giştî biryareka baş e. Razî bûne du roj. Carê eve çend berjewendiya hejarî de. Pêşekî bi xêratina kenalê Badînan sat keyin. Sebaret babetê heve ji ber taziya bûne du roj. Xwedê berî nike sê roj yanî rastî gelek bîn. Bi xwedanê taziyê meselen evê tê te taziyê muwezif e wext nîne dikandar e we nîne amile tax teksî her her şûlekî hebît yanî bes du roj baştir e ev xwe taziya dirist ser ziyaretê hema mirov hazir bît û wextê defin dikin û pişte destê xwedanê meytî meselen ew bila meselen du roj jî bin tazî gelek baş e bes sê roj xwedê gelek in rastî yanî xwe bi xwedanê tazî jî Gela camê çûne taziya meselen yanî sê roja hesab ke hest pê dê saet duwê dest pê diket heta mexreb dê şipiya ve rastî sê roja yanî mirov kesîret bît cihêl bît meselen dê şit muqawimê ket bes pîremêr feqîrî hezar cara bawrîne ra bawrîne wenîne ma eh bes du roj. Pitir berjewendiya kê de ewî ewê beşdariyê di xema wan de diket yan ewê xem xwe heye yanî beşdarî yanî tu çawa dibînî yanî pitir berjewendiya kê de ev babetê henê. Xwedê vê haletî de. Dibêjî bo herdûka ye yan jî bo terefekî bi tenê tê? Xudanê toziyê heker bibine du roj terefekî ve dê barê wî jî sivik bîtin, dibûyî jî xweştir bîtin. Eh û bi terefekî ve jî meselen du roja meselen xema wî yanî di her bînîtin heke bine sê roj dê baştir bîtin. Bes yaş min ve pitiriya wê yanî du roj Du roj gele baştir e, siviktir e. Yanî dihan dibar mirvî ji giran nebît bo malê bo evê. Evê mesela vê gavê cama bo jinka her wisa bo hemiya. Encûmenê Parêzgeha Duhokê wisa biryar da ku tazî bibine du roj. Carê ev babetê henê çend berjewendiya xelkekî de ye. Heke berjewendî ji de bît pitir berjewendiya kê de ye? Xwedêya berjewendiyê ez xwe dibêjim berjewendiya xelkî de nîne. Çikî vê gavê dê neket kes ji mala kesê biçitin. Bes heke yek ji mala yekî çû mirovê hey meselen dê bêjîn şêla dizêl dêre lokê li erdê dîr. Roja yekê nezanî an negehişt. Roja duyê jî her vê re negehişt. Viya bit roja sê da bi te'da bigihete taziyê û tazî diferin. Vê çite taziyê. Mesele ev e heke du roj bin gelek cara te hendî dît êkê mirî meha jê nîne. Wila di ji erdekî zanî an ji kesekê dî. Mala bi heftiya ve ser. Heftiya ve ser ve me nezanî an telefonê dibêjin bes belkê roja sêyê tu bizanî tu bigehî biçe taziyê. Û heke tiştekî dî jî bêjim Ez bêjim encûmenê parêzgehê hinde şolê fertirê teyn biketin ku ji taziya bikete di roj. Gelej gelek û gelek şolê fertirê teyn bo vî şe'bî biken şîna taziya bikene di roj. Û spas bo we. Destê te xweş bes beriya tu biçî. Carê tu bo çend ya reşbînî ku bi wê biryarê. A eve pisyar e yanî tu bînî ku başiya hejarî de yanî bo me ihtimale neşêtin îmkaniyeta sê roja ragirî. Yanî ji ber hindê ku ev biryara hene dabî ku da bişêt dahatekî dirust bo van du roja ku dabî bike. Ez xwe dibînim ne ku ji ev qirare dexrê xistî bo berjewendiya hejarî. Çimkî ez gorî xwedê bim kesê pê nîne pê çênebit rojê sê kartonet avê serrif ketin. Yanî rojê çi biçit bila sê çar kartonet avê biçin. Ev e ne di berjewendiya hejarî de ev e di berjewendiya xêr tişt de. Bes wekî min gotî careka dî hinde şolê di fertirê teyn hikmet biketin ji vî şolê taziyê. Encûmenê Parêzgeha Dûrgê wesa biryar da ku tazî bibine du roj. Êdî carê ev e çend berjewendiya xelkekî de. Wellahî rastî du roj baş e, sê roj gelek e. Bo yê bo yê yê neşêtin sê roja xwarinê û şîvê bidete xelkî, yê pê çênebît sê roj gelek e. Bes rojek jî gelek yaş min ve kêm e. Hindek heye dê ji dîr hêtin neşêtin. Ev xwe xelk bila her keyfa xwe biketin. Xudanê tazî bila keyfa keyfawî bîtin ne encûmenî bîtin qirarê bidin ku sê roj gelek. Heke ew xwe bişên sê roja bikin bila sê roja bikin heke taziya boş bît ya berfireh bît û heke yê rojekê jî biketin yê keyfa xwe bîtin. Yani tu zanî ev biryara hatiye dan bîtin pitir bi hindê bît ku wekî hemî wekî wê yek bin. Yani bo nimûne hejar ihtimala pê çênebîtin mesrefa her sê roja dabîn biket. Yani du roja bît bûyî kêmtir bît ev e wekû xalek. Pitir jî wekû bijîn kurtiyeka taziyê bo wê malbatê ewa xem lê dikevît ku hind newestin taziyê ve çiko westandinek jî taziyê pê dibêtin. Yani tu bêjî bo va berjewendiya jî nebît. Xwedê ev e Ev eş bo hindê ye jî belê. Encûmenê Parêzgeha Duhok wesa biryar da ku tazî bibine du roj. Carê ev biryar hindê çend berjewendiya xelkekî de bê. Xwedê heta hedekî ev jin berjewendiya xelkî de çikû nikeke em bînîn taziyên me gelek mesref lê çîtin. Belê min gidek ser mala behiyê xwarinê û diristkirinawê bûna du roja cekê mesref kêmtir bîtin. Wa min baştir baş her ku xwarin nehêla bo. Yani çiwa taziyê to bayava yani gele ne çiwan bu xwarinê ve evî diyam her çiwan mala xwe. Yani ku tu dibêjî her du dan danê min girtî nîvro. Hemanî her iş eş mala xwe baş nika çiwan yani çiwan nabeyê û şûnê yani xilas bo ne çiwan ca çiwan ser mala behiyê û carek adî mesrefek adî xwarinek adî ca bûn ke biçînekî û zanîn ke qeyran e jî. Pare nînin û ez raya min anî biryareke baş bû. Wekî dî yekem bijîn kirîne du roj. Carê heke bijîn rojek bît ya çawa ye û heke sê roj bît ya çawa ye. Ji ber ku dabû nerîtê me wesa bûn ku dema tazî çêd bû sê roj bûn. Nûke bibîte du roj carê dê çend başî gehînît û ya duwê jî dê çend şên kurol kene vê biryara he. Xwedê vê ca ew dê dî nike axlebet yê me xelk şêd gorê de. Ne ew ê de vê xelkî ku biryar da du roj in du roj in. Degiten ke ne sê roj. Keyfa xwe ne ku ne şey saydarê seran ke her ku ke ew teqalîd her bijînekî mujtemekî ferq in. Çêbî hindek du roj bin. Hindek ku sê roj bin. Hindek anî dîf bijînek mezinê wê binamoliyan wê ewê diye ku ew çend roj dibîşin dikene çend roj. Yani tu. Dibînî ku ev biryara hene ya dirust nabî? Na def min de dirust bîne ya dirust heke em kor pê bikin. Çikû neşe ne kor pê neke. Belê bîneran boçûn hatine wergirtin niyet hevalan taybet jî ew piraniya me wergirtîn genc bûn da boçûnên bişîn kesayetiyê dihokê jî da pitir werbigrîn ka bizanîn boçûnê tu çi ne. Mam Encûmenê Parêzgeha Dihokê Belê. Biryar wesa da ku tazî bibine du roj û dikevin da di wextê hewe da tazî sê roj bûne. Wextê me hendî me li xwe fehmodî û bîrêt me û her sê bûn, sê roj bûn. Sê roj bûn. Sê roj. Baş e ev e dibî jî bişên kontrol ken ku bibîte du roj. Ku di bêjim e çi bê me te punî dilê xûn. Heke hukm heke tedoylê kem bênê hûm kin hem mecbûr bê. Ne ne yanî meqseda me ev e ku tu bêjî xelkekî horîkor bî. Xwedê xelkek horîkor nîne xelk horîkor nîne. Hema vê govê mirovê çêş me bîtiyê dimirin. Sat mirov têne derê xoniya kem neçîne qo'ê û com'ê û Molê xwe ev neşên derheqî wan mirova helbî. Îdî ev biryara bûye du roj bêjî. Tu bêjî berjewendiya hejarî de bît ku îmkaniyet nebin sê roja bijîn Xwedê bo ew jî ew jî bo hindê kêm mesref yek e boş e xirab nîne. Danek dê jê vebît mêvanî filanî bes bijî her dê mesrefa xwe çi ketin. Qeziya wî mesrefa xwe ew dê her ket. Êk bît û deh bît û du bin û Ew di her ew ê diya xwe robîtin, masrafa xwe ew dê ket. Ma men wasa bûçûnek wergirt gotî eger hema li ser muxberê bêjinê Xwedê jê razî bît û hind carê bêjê rojek baş e. Na wala çê nabîte rojek. Mirovêtî kesokarêtî mesela yel erdekê cîr hebgehenê nagehenê. Lazim e ew bên gene taziyê. Tazî negetê ya xwe ya ma bavê xwe nemînî ta neşe ser ziyareta çênabîtin. Heqa sê roj bin. Sê roj gelek baş e sê roj. Ez baş e sê roj. Du roj çiko mutexir e û kêm mesref e. Bes mutexir alemek dêtin kurê tu yê li xaric, birayê tu yê li xaric heta tên an têne Bexda bin an têne vê dirike nagenê. Bine sê roj digehî tê. Sê roj baş e sê roj. Êkî dûr e rêka wî ya nêzîk nîne zîka bête behiyê. Êkê meseleyê aliziya ha jî nîne. Êk wê he li Amediyê li Zaxo ser sinkî vê nakeve. Molê. Kewete dibêjî du roj kêm e. Kêm e du roj. Heya sê binê hiç çêtir e ala kullî. Yanî dibêjî ser dabû nerîtê me yê kevin bî sê. Zanî ji ber hindê êkî dûr e êkî nizaniye mesela êk pêna hesed. Lewa eger sê roj bin çêtir e. Hindek teqrîben roja dê çend hêj pê nehesaye. Hemû ev ve ya me çûyî nîne. Tu çawa dibînî? Du roj çawa ye? Baş e, xirab e? Xwedî ev xwe du roj kêm e rastî ye. Hindekê te gelekî hecî gotî dîr in û ya duwî jî eke du roj jî bin ya roj û sêyê jî hedê alemê diqeskete behiyê. Heke cum'ê nevî jî diqeskene mal. Yani ew ew mesrefê diket li cum'ê jî çi bîte mal pitir bête kirin. He teqrîben wekî yekê eke xirabtir nebîtin. Heke sê roj bin Ez bêjim çêtir e. Ser dabû nerîtê xwe bêjin yê berê. Belê çêtir bû rastî para ya me ve ye. Tu çawa dibînî ma? Dema raya min jî wekî raya wî ye ma em hez kin sê roj bîte ma çêtir e da alam xil pê hesin. Erê ya. Hejarî baş e sê roj? Erê re baş e ma. Da ma mirne ma da hindekî deyn pê nahesin hindekî deyn me deyn erdê dîr e heta bên. Erê ama sê roj baş e ji qayde ye. Wekî berê ke ma heseke. Ez bêjim baş e du roj. Ne xirab e. Ma roja ev ê ev ê ji dûr bê şê çite mala wî ji ew ê niyaz bî. Dişte mala wî destê wî. Hind muhasa bû çûn wergirt ku dibêjin hemal ser muxberê jî bêjinê Xwedê efî ket û êk car bîdo bes. Xwedê manê hindekî tey mirvaniye şend ken jî çine devî jî mal. Tu çi bêjî em hemî pêk ve biçine ser muxberê bêjinê Xwedê efî ket û xilas êk roj da. Na barim. Çênabê dek roj da. Ma geverê çine destî manê. Bes hindek pêna hesin hindek nahên hindek hindeka şûlê hey zororî hey. Encûmenê Parêzgeha Dûkê wesa biryar da ku tazî bibine du roj. Carê tu çawa dibînî baş e? Xwedê ma Encûmenê Parêzgeha Dûkê ne çareseriya diket ne çi başiya bo vî xelkî diket. Heke Encûmenê Parêzgeha Dihûkê. Ew bo çareserî kiribûn û holê vî xelkê heve nedibû. Ev kes zivistanê fireka gozê nedane. Encûmen bû çi? Parêzgeh bû çi parêzgeha Duhokê? Reha xolê xwe. Şinî encûmenê parêzgeha Duhokê bêjî tazê bikene du roj. Bila çare muşkîlet vî xelkî çareser kiribûn û paşî qirar da bo tazê bikene du roj. Te zan min got te. Min got te meselê oyînî meselê oyînî pêxemberî sala Xwedê ser bin. Wextê xelk mir mesela semixberê çûne destî û xilas. Bes bûn û ke meselê behe ya meselê eşorî û evan xelkê me kîne sê roj. Ev du roj e encûmenê parêzgeha Duhokê û evî xelkî vî xelkî be qeyranê û bê pareyê û feqîriyê kine du roj. Razanî encûmenî resen tenfîz kir ev qerara xelkî xwe encûmenî nedaye. Ev ez xelkê berê gorê me. Xelkê berê gorê ev biryara da ne encûmenê parêzgeha Duhokê. Te zanî? Bes Ne ne me şkevin de neda. Ev be vê qeyranê vî xelkê day. Be vê qeyranê. Tazî birêve kirine du roj. Ne mesela tazî birêve ben. Êkî hey holê wî xweş e. Yo me xirab ya çavlê kirin. Yani nof Kurdistanê û xwest Duhokê xir çavlê kirine, behî çavlê kirine, dê beh ya yekî çêbî dê zengîne bê minet e, dê şeş new'ê teama çêket. Hego sibe ez feqîr im. Hego sibehî babê min jî mir, ez jî dê bêjim bira ev bavî wisa bû, ya xir ji wê biye çavlê kirin. Wê ca hemî tişt e, behiyê bige heta diziyê. Xir ya biye çavlê kirin. Bila encûmen an evê kes evê dê xwe neket. Encûmenê Parêzgeha Duhokê berî em bêne encûmenî jî dikevin de tazî sê roj bûn. Piştî hingê hatine biryar hatine guherîn danê spêdê jê vebû mane li wêrê danê nîvro. Piştî hingê Encûmenê Parêzgeha Duhokê biryar da ku tazî bibine du roj û heta nûke bêje du roj in. Carê tu çawa dibînî? Bihaşiya xelkekî de ye. Xwedê ev xwe baş e. Ev xwe ser dewrê pêxemberê silav ser bin wekî ez dizanim hemû li ser muxberê bû tazî da çine destê xwe danê taziyê û xilas bû ev tişta xir nebû. Ya ji min va zêde ye yanî xwe du roj jî def min bi xwe gelek in. Bîtin yanî waqî me wisa bixwazîtin du roj bin û alem çî di sere xwe şê lê biketin û belê pa gelek jî şolê wan dimîn te rastiya gelek karê wan a têk çin sera behiyê. Ev ê gavê ev e ez im nîzîkekê min Xwedê neket bimrîtin. Sê roj ez dikana xwe ezil kem ma tesîr min nîne îcara min a giran şûlê min gelek xefsa ya şûlekê yê min şeye ma dê çawa sê roja ezil kem ev xwe du roj yaş min ve baş in û danek jî bîtin hêj baştir e û ev guherîneyê hatine kirin gelek baş in bes xwe zînde guherînê de gorî not bone kirin tiştê dijî da. Baş e dibijî sê roj kartêkirinê li me jî dikin û dibije li Xwedanê taziyê jî Xwedanê taziyê jî filan. Xwedanê taziyê jî feleşîtin her spêdê heta mexrebî yê ji pêr ve ma çi diket û dê wastiyê to çi şola naket û şola emelê twî bes silav in û xêr hatine. Gelek gelek twastîn ev tişt hatiye ev gorîn hatiye gorîn diyoşme ve gelek baş e. Encûmenê Parêzgeha Duhokê biryar wesa da ku tazî bibine du roj. Carê eve çend berjewendiya hejarî de çi ku dikevin de tazî sê roj bûyne. Piştî wesa hate biryar hatine gorîn di wan sê roja jî de rojê spêdehiya jê ve bibin. Danê spêdehiya jê ve bît bibine bes danê nîvro. Vê gavê jî bûne du roj. Carê tu çawa dibînî? Xwedê ev xwe ewlîka sê roj bûn û spêdî jî hebû heta bangê piştî bangê mexreb jî. Îna kire piştî nîvro jî pa xelkî li dewam û hendek nagehin bên û biçin. Vê gavê jî kiriye du roj ev xwe wisa çêtir e û kêmtir e û taze jî tir e. Nehê sê roj gelek in. Yê hey ev xwe sê roj ya baş e ya ne baş e ya dîr e. Ya dê camê koyê bigehite camê nagehtê. Belkî sê roja siyê bigehtê. Başiya kê de ev biryara hatiye dan? Xelkî de yan jî bijîn xudanê taziyê bi xwe? Xwedê ev xwe axlebend xudanê taziyê. Çunku du roj in ya siyê roja siyê jê ve biman du roj bi wa çêtir e. Dizî behiya wa jî rabîtin. Pişekî xemit wa jî sivik bin. Eh. Hin ji hewlatiya digot bît kartêkirin li me jî kir ba ku sê roja em neçûbûyîne bijîne karê xwe tenê em çûyîne taziyê. Bes heke du roj bît îhtîmal e piçekî kartêkirinê li me ne hit neke. Xwedê tu zanî çavê ji ew sewa jî dimînîten nisbetî sê roj ev xwe sê roj gelek bo rastî. Bika piştikî ne du roj ya bo xertiya xweş biya siviktir lê hatî ew dîtir lê hatî. Çê bî tola mînît êk roj jî. Qara karî bida kê mînte rojek. Tu pêşbîniya hindê dikî? Xwedê êk roj ez bîme te kêm e. Ev xwe vê du roja kêmtir ne çunke hendek nagehin bên. Hendek dîrê nagehin ge nagehine behiyê. Ku xwedan bibîn ka kî hat kî nehat. Demê pêxemberî silav xwe ser bin. Bijin hema ser muxberê bû da xwe texînî da serexweşî behiyayî de ke û hin. Ê hingî hosa bû. Çunku hemî roj neştî yêkin. Her pênc tiblê mirovî ştî yêk nînin. Sal bo salê ferq e. Vije hingî wisa bû vî jî ya welê hatî. Berêzan bûçûnê cuda hatin wergirtin derbareyê bernameyê derbirîn. Bî vîya çendê em şiyabîn xizmeteka ciwan pêşkêşî hewên hêja xweş TV bikin. Rêz û silavan qebîl bikin. Bimînin şad û bi xatira we.